لواشنطن ادعا دکن که روسیا وینین ساتلايت ين حمود تأسيسين أمريكي وين حوالبندن وين لروشلات ناوين ده إيراني هروها درون وموشكين جد دشنا ويوغاتي نونر تایبەت سەرۆکەتی ئەمریکای ستیڤن ویتکۆف ادعا کرد کو وی بتوندی ئیشیاری دا یاریبەری رووسیەک و divê piştgirdana bi Îranê bêrewestandin. Kremlin van iddiayan vekî gotegot û manipülasyon mesîf dike. û dibêje ew hewce nabînin ku bersiva her yek ji van iddiayan bidin. Peymanê ku Rusya û Îranê parê imzekiriye pir bi baldarî hatiye formûlekirin û tê de binbariya Rûsyayê tune ku di dema şer de alîkariya leşkerî bide Îranê. Lê gelo Rûsya dixwaze alîkarî bide, bi nêrîna min divê pirsê de pêgeha rêveberiya Rûsyayê hineke tevlihev e. Çima ji ber ku ji bilî Îranê peywendiyên pir nêzên Rûsyayê bi piraniya welatên Kendavê û aktorên herêmê re hene. Bi taybetî bi şahîtiyên Kendavê re. Ji ber ku welatên han di enyeke dijbera Îranê de cih digirin û ji ber ku Rûsya jî giringiyê dide peywendiyên bi wan welatan re, loma jî li vir hevsengiyeke pir zirav heye û divê Rûsya wê hevsengiye bigire berçav. Jalî din li gor îddiayan ji ber ku Îran berê dronên şahid dida Rûsyayê niha Rûsya bûye hilberî nera sîstemên bêmirov û vê carê dronên xwe yên cengî dişîne Îranê. Her wiha tê îddia kirin ki Rûsya û Îran niha hevkarî dikin ji bo pêşxistina sîstemên nû yên bêmirovên bi bandor û erzan. ئەو ڕاستیە کۆ دەوڵەتین یەکبووی و ئەوروپا دەماوایە 4 ساڵên بۆریدا بەدەستی ئوکرانیایە شەڕێ لە دژی رووسیای دەکەن چەک و چەپەلخانە دەدەنا ئوکرانیایە لۆماژی بەلێ رووسیا ئالیکاری دەدا ئیرانێ ئەو یەکە بێگومانە و هەرکەس تاڕادێکی دان پێدەدا ژی شێوازە پشگرێدانێ نایە ئاشکراکردن ئەگەر ئێران هەڵوەشەیان ژی نا و دەسەڵات بکەوێتە دەستی ڕژیمەکە لایەنگری ئەمریکا ئەو یەکە دژ بۆ رووسیای ببێتە دەستپێکردنا ئاریشەیەن پڕ مەزل لە باشوورێ قەفقاسیایە ji wir jî belavî Bakurê Qefqasyayê û Rûsyayê bibe. Di dawiya sala 2025 da bi fermî hat ragihandin ku di nav artêşa Rûsyayê de hêzên sîstemên bêmirov hatiye hevakirin. Hat zanîn ku Wezareta Berevaniya Rûsyayê plan dike ku heta dawiya sala 2026 78,800 personel ji bo hêzên sîstemên bêmirov werbigire. Ev yek diyar dike ku sîstemên bêmirov her ku diçe hîn zêdetir hem şêwaza şer hem jî pergala artêşan diguherîne. Hemşe Dadî Rûdaw, Moskov.